بله پرسا کردی سر روجوا سرکیا ترکیه ام در باسی دیاربکر بن مافناس و چاودری سیاسی ابراهیم güçlüş دیاربکر میوانی منه سلاف بوده که ابراهیم نها سروکی هداپاره زکریا yapıcıoğlu ku parlamenteri İstanbul eji da xaftına xoya parlamentoyu da desnişan kirku mafi otonomiye mafi yani eyaletan u mafi federasyon eji de siyaseta Türkiye'de ut parlamentoya Türkiye'de de VBA xaft lehemberi ve ki düzani bertekin mazın derketin لسروی حلوستا yapıcıoğlu نرخاندنا تا بگرم یکم جارگو تو پارلمنتوی ده وی آوایجی تی زمان الگوراگو تی بیرامن که ابراهیم کرم که انتظانه devleta Türkiye Kemalist demek ava bu لسر tülebuyun inkar kırıla kurda ava bu jibona ve keş bu devleta üniter makazagonak çebu Jüver roja hatta iroji makazagonek çebuni yani kanunu esasiye ki çebuni pişti darbacı çebu tekari beci kıt sisteme yani de devlete da gohartına devlete çenekir. Le iro hükümeta Recep Tayyip Erdoğan tebece ki em de kanunaka esasi yanlı çebikini. Bel. Untuzlarla pişti danzde iloneji daimi hamu partiye gotunamaya çekini. Gelo jibo makazagone tişte esasi evek naha birader yani partiye ku ambeni berpirsiyere partiye ku parlamentoya da otonomiye tıkazın evna guhartına kanuna esasici tıkazın. Yani kanun esasi tedbibe guhartın. Eğer kanuna ka nü hükümetçi hatta ittifaka cumhur tıkaze tebekü ve meselede tebekü devlete bugar. Eğer devlet ne guhartın devlet bibe devleta Türka ya hurubaki netev yani millete Türk ve deme ev devleta tüccara nabe devleta kurda. Kek İbrahim devir de dixwazim Kek İbrahim duy çerçeveye gote ani zamanda yani نها دستور بنگهین یا ترکیه یا سال 1924 yani 700 سال سر درباس بن که ابراهیم و یا yani دربیا عسکری دستور دربیا عسکری جی 42 سال سر درباس بن yani Türkiye kengi de goherine ki berbi demokrasiye ve bike kengi de bikar be rastiya Türkiye de destura Türkiye'de ji nişan bide. Kengi dikari bibe. Vaki mafnase ki tuhazım ditinate bilir. Evet, untizanla kur. Rastiya Türkiye çiye, millete Kurtaye, millete Türkiye, jidarvayı millete Kürt Türk şi, untizanla kem neteve ya ji neteve din hane. Ole cuda hane, mezhebe cuda hane. Yani dibe ki makazagon ser esasa demografiya, pluralizma, neteveyi, oli, mezhebi, sınıfi, fikri çebebe. Eğer gorveçe neme, zaten ev makazagona hayi, ser esasa çim çebuye, ser yekbun, yekeniye devleteki, milleteki çebuye. Yani gotiye ki ev devleta Türkiye, hatta despeke da bu millete Türkanlar bu elita sivil bürokrasi avabuye jibona ve ke Kurdiş darvayı makazagone maye yani Kurdiş darvayı devlet emane Türk ne beşi darvayı devlet emane untizanne tülne buyuna kurda inkara kurda kabul kırne damak kurda hazar nasudur nozdan da 25'dan da o pişti vasal edin mafeka dakhas kırne hemu evdahazevan ve katliama hatiye temirandın. Yani eğer devleta Türkiye tıkaze bebe devleta ka ve demokratik ya ji tıkaze bebe devleta ka medeni ya hemu Kurda ya Türka ya hemu netevel Türkiye dijin demek ki ev devleta
yani deselattarî, serverî, kemtirin vekli Irakê çawa ku di navara Arab û Kurda da deselattarî, serverî parva bûye. Herçi qas beşekî mezin Kurdistanê li dervayî Kurdistanê ye, li başûra Kurdistanê, lê îroj bo ve sala 2005 da makazagona devleta federal gav hata avêtin, ji bo Tirkiye jî makazagonaka bi vî awayî pêwîst e. Eger nebe makazagonaka nû. Eger wisa nebe zaten guhartina makazagonê nehewce ye. Belê. Kekê İbrahim niha makazakon li hemû cîhanê jî. Yani il-gora rastiya civatî têne çêkirin û wekî konsensûsekî civatî îfade dike ew makezakon. Konsensûseka civatî li Tirkiye heta îro pêk nehatiye. Yani wekî te kerem kirî, Kurd ji derveyî destûrê mane, heta got ji derveyî destûrê bimînin Kurd. Dê çawa rastiya Tirkiye xwe di makazakonekê de îfade bike got qet helaqa wê bi rastiyê re tune. Kerem keke. Yani ji bo ve divê ku Kurd makazagonê îro makazagonaka nû tê gotin, ew ji bo Kurda girîngtir e. Ji bo Kurda hîn pêwîst e. Lêvra makazagonaka nû çê bibe, fêda Kurda zêde têda heye. Ji bo wê jî divê ku Kurd çi di parlamentoya çi ji dervayî parlamentoya divê ku ji bo guhartina makazagonê ya jî makazagonaka çawa dixwazine divê ku vê her dem bînin ser zimên. Avakî sivîl, avakî demokratîk bînin ser zimên. Eger partiyek îro em benî di milletvekiliyê ku Kurd ên li parlamentoye. Ez ê hemû partiya dibêjim ama yani ji bo hemû Kurdên di parlamentoya da dibêjim e. Partiya jî ferq nakime divê ku ew di parlamentoya da çünkü kanun li wir çêtibin. Başa Keke İbrahim. Bingeha ve Keke İbrahim niha Keke Zekeriya yapıcı behsa vê yekê kir û got ji bo çareseriyê otonomî û eşterebêjim sistema eyaletan û federalîzm divê bê axaftin. Tu zanî wezîrê dadê bersivek da dibêje ev tişxwe nabê got bê axaftin jî. û di aliyekî din jî Hüdapar û AK Parti yani du partiyên ku di ittifaqê de bûne bi hevdûre ger vê çerçeveyê tu ji min re binirxînê dîtina te çi ye serkekê İbrahim? Mîrê min ew jî bûye sedem ku di sala 2019 da heta euro herçi qas 28 Kurda tikarî bêje ku demekî bêdeng mane. Lê piştî wê Kurda dîsa her demê ji bo mafeka daxwaz bikin ya jî ji bo heta dewleteka serbixwe ji bo dewleteka federal her demê têkoşîna xwe meşandine. Vê te ew têkoşîna bûye sedem ku nakokî çêbin. Ew nakokî bûye sedem ku nexaşî çêbibe. Di navbera Kurd û Tirka da bêbawarî çêbibe. Heta tu karî bibêjî ku vê demê Kurd mecbûr bûne ku rê rebazê din bikarbînin. Eger rê rebaza siyasî vebe yani ji bo guhartineka makazagonê Kurd bikaribin bi avakî azad nêrînê xwe bikarin bibêjin. Tirk jî Kurda gudar bikin. Kurd jî bixwazin ki biguharin wek li Iraqê bû 2005 da çawa çêbûye dibe ku guhartin çêbibe. Zaten ev pirsa devletê, pirsa yek partiyekê neye? Dibe ki hemû partî civata Kurd û Türk di vê meselede konsensûsekê çêkin. Lêvra makazagon intizanne ku peymaneka civakî ye. Yani peymana Kurd û Tirka be. Niha peymana heyî ne peymana Kurd û Tirka ye. Bes peymana heyî peymana devletê ya elîtekê ye ya hatta millet Türk jî neye. Dikarim bibêjim ki milletê Türk jî nîne. Belê, gelek spas Rêzdar İbrahim Güçlü mafna çavdêrê siyasî ji Diyarbekirê gelme.